Birêz Rihan dema te xweş be. Win ji bo daxuyaniyê daxuyanî hate weşandin ji xwe. Win ji bo van komkujiyên ku li Swêdayê çê dibin bi taybetî jin têne kuştin li wê dekê win çi dibêjin? Belê silav û rêz ji bo te û her kesê ku guhdar dike. Bi rastî ev ev ne cara yekê ku em dikarin bibêjin êrîşekî wiha di Sûrî de tê qewimandin. Bi rastî jî piştî hilweşandina rejîma Beis êdî Sûrî derbasî qonaxekî nû bû. Di nava vê qonaxa nû de gelên Sûrî êdî piştî 14 salan bê navber di tevahî qadên jiyanê de têkoşîn, berxwedanî di her qadekê de ji bo jiyanekî azad, ji bo jiyanekî wekhev, ji bo jiyanekî demokrat û ku bi rastî jî mozayîka ku li Sûrî heye bi awayekî aşîtiyane, bi awayekî edalet karibin bi hevdû re jiyan bikin. Lê belê em dibînin berovajî vê em bêjin xeyalên ku ji bo wê têkoşîn kirin, doza ku ji bo wê têkoşîn kirin, rojane li beramberî em bêjin li hember gelên Sûrî, li hember pêkhateyan, li hember jinan, li hember zarokan komkujiyên mezin, qirkirinên mezin li ser pêkhateyan tên. Mixabin bêdengiyekî mezin jî em em dibînin ji alî navnetewî, netewên yekbûyî, mafên mirovan, mafên zaroka her kesî xwe li hember êrîş û qirkirinên li ser xwezayê, êrîş û qirkirinên li ser gelan, li ser pêkhateyan, li ser jinan, li ser zarokan her kesî xwe bêdeng kiriye. Ji bona wê jî em dikarin bibêjin ku bi rastî jî beriya niha ku çawa derbasî Helebê bûn ewqase êrîş êrîş pêk anîn her wiha li Şamê de rojane girtin em bêjin binçavkirin heye êrîşên ku têne kirin bi awayekî veşartî heye li aliyekî din de jî em dikarin bibêjin li li alî sahil taybet ev ev nêzîkî di mehayê ku bê navber girtin, kuştin, lêdan em bêjin tevahî cureyên tundiyê li ser wan bikar tînin. Nizanim heger deng tê? Belê rast em li te guhdar dikin kerem bik berdewam bik. Ji bona wê jî tevahî cureyên tundiyê li ser em bêjin gelên Elewî pêk anîn. Niha jî piştî ku em bêjin komkujiyên ku ew qasê li ser gelên Elewî pêk anîn şewitandina em bêjin ew qase cihên ekolojîk yê yê gelên Sûrî niha jî berê xwe dan Swêda û gelên Durzî. Li wir we jî anî ser ziman me dît ku duh Diktorekî jin Fatin her wiha ew dayika ku mala xwe gundê xwe parast di şexsê wan de em tevahî şehîdên ji bo parastina axa xwe şer kirin, tekoşîn kirin li ber xwe dan em wan bi bîr tînin û em sersaxiyê ji wan re dixwazin, em sersaxiyê ji birîndaran re dixwazin. Ji bona wê jî rastî jî ev êrîş êrîşekî hovane ye. Êrîşekî li dijî exlaqên mirovahiyê ye. Êrîşekî ku bi rastî jî ev çeta ev çetên ku niha derbasî vê herêmê bûn, beriya niha jî bi bi rengên cuda hatin êrîşî Serêkaniyê kirin, Girê Spî kirin, em dikarin bibêjin Efrîn kirin. Niha jî ji ber ku Li wan dera jî gelek komkujî, gelek êrîş, gelek em bêjin qirkirin li ser jin, zarok û gelan pêk anîn. Gel ji malên wan em bêjin wêran kirin. Niha jî heman hişmendî, heman ters êrîşî xelkên herêman Sûrî cuda cuda dikin û heman em bêjin hişmendî pîlanan li ser wan pêk tîne. Ji bona wê jî li hember van pîlanê ku niha li ser xelkên em bêjin malbatên durzî têne kirin, helbet gel jî li hember vê yekê bêdeng nema. Em berxwedana wan silav dikin. Berxwedaneke bi rastî jî. Ez dixwazim vê yekê ji te pirsim niha ev serê şeş meha gef li bajarê Swêdayê ji hêla HTŞ ango hikûmeta veguhêza Sûriyê dihate xwarin. Çima gelê Swêdayê weke em bêjin jinên li Swêdayê weke rêxistin rêxistina xwe ava nekirin û hesabê rojek bi vî rengî nekirin. Çi bû asteng li pêşiya we heta ku tiştekî wiha nekirin mîna Kurdan li li vê dekê yan jî gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê li bajarê Kobanê çima rêxistineke bi vî rengî çênebû li Swêdayê? Bi rastî yanî ne ku çênebû ew rêxistina wan bi xwe heye hem rêxistinekî civakî heye rêxistinekî jin heye rêxistinekî ku bi hevdû re kar û xebat tekoşîn meşandin heye lê belê ne ku di astekî ku tê xwestin. asta ku hîn bêhtir bi hev re bi yek dengî, bi yek helwestê, bi heman armancî bi hev re tekoşîn bikirin di wê aliyê de bi rastî jî lewaz ma. Ev jî lewaziya wê jî em dikarin wiha pênase bikin ji ber ku beriya niha rejîma Beis qet derfet nedida ku yek rêxistinekî em bêjin jinan yan jî rêxistinên civaka sivîl yan jî rêxistinekî em bêjin beşekî leşkerî bê avakirin. Ev heqîqeteke rastiyeke ku hîn jî ji ber ku rejîma Beis nedihişt. Lê belê ême me bi salên demdirêj bê navber bi awayekî veşartî di demên herî zor û zehmet de li hember me dizanîbû ku wê qirkirinekî wiha yanî em her tim em rastî qirkirina di dîroka xwe dihatin ji bo wê jî me dikarîbû xwe bi rêxistin bikira û hîn bêhtir me dikarîbû bi awayekî pêşeng rol bilîsta. Lê belê ji ber ku ev jî bi rastî bû kelemekî ji wan re ku nikarîbûn hîn bêhtir bi awayekî berfireh xwe bi rêxistin kiribana. Lê belê rêxistina wan ku em bêjin civakê bi rêxistin bikin, jinan bi rêxistin bikin, zaroka bi rêxistin bike heye. Lê belê ne wekî asta ku dihate xwestin. Ev jî ji em dikarin bibêjin ji ber ku belkî her tim ew jî wekî Kurdan rastî qirkirinan hatine, rastî êrîşan hatine, rastî komkujiyan hatine. Ji bona wê jî hinekî di aliyên em bêjin fikrî de yanî perçekirin hebû. Lewma jî duh jî yanî êrîşên duh jî ev yek diyar kir bi rastî jî. Lê belê cardin bi awayekî hevbeş bi îradeyekî xurt û di demekî kurt de ku her kes ji bo parastina axa xwe li hember vê yekê derketin ev gavekî gelekî girîng bû û hate diyarkirin ku bi rastî jî bûn wekî cebheyekî xurt karibin van êrîşan vala derxînin û van komkujiyên ku li ser wan hîn bêhtir wekî pîlan ku ku ne tenê ev komkujî pêk bînin bi dehan di pîlanê wan de bû diyar bû ku zêde pêk bînin lê belê wan bi tekoşîna xwe rê li pêşiya van komkujiya jî girt. Belê. Birêz Rêhan ji bona kê têkiliya we bi hêzên navdewletî re heye di derbarê bi taybetî rêxistinên jinan ku hûn karîbin destwerdanekê alîkariyekê ji bona kê jinên li bajarê Swêdayê pêşkêş bikin hûn çi dibêjin di derbarê vê yekê de? Bi rastî yanî niha me duh daxuyanî da Ev daxuyanî bi gelek zimanan hate wergerandin û ji gelek aliyan jî em bêjin kesên sosyalîst, kesên ku di mafên mirovan de em bêjin kar dikin, kesê ku em bêjin bandora wan di navnetewî de heye ji xwe ev tê şandin û hîn bêhtir em balê dikişînin li ser ên û xeteriyekî mezin li ser jin û zarokan di dereceyekê de li ser pêkhateyên Sûrî heye niha. Em di qonaxekê de ne ku em behsa aşîtî û civaka demokratîk dikin, em behsa zimanê diyalogê dikin, em behsa lihevkirinekê dikin. Lê belê ev yanî diyar dikin ku ji bilî vî zimanî, zimanê şer, zimanê qirkirinê, zimanê tunekirinê, zimanê windakirinê, zimanê êrîşê, zimanê reşkirinê bi rastî jî gelekî derdixin û ev yanî diyar dibe ti ewek bi wan re tune yê bi rastî jî yanî nikarin vî welatî birêve bibin kesekî ku vî welatî birêve bibe dibe ku hîn bêhtir hezkirina vî gelî em bêjin çanda vî gelî zimanê vî gelî taybetmendiyê vî gelî biparêzin ne ku komkujiyan û qirkirinê li ser vî gelî pêk bînin em dixwazin vê rastiyê ji navnetewî û mafê mirovan em bêjin û kesên ku bi rastî jî di vê doza Sûrî de kar dikin, em dixwazin vê rastiyê bi wan re bidin parvekirin. Helbet ew vê yekê dibînin, lê belê min destpêka axaftina xwe jî got, mixabin bêdengiyekî mezin li hember van êrîşan, li hember van qirkirinan heye. Her kesî careke din xwe li hember van qirkirinan bêdeng kiriye, xwe ker kirin û xwe lal kirin. Ji bona wê jî em dibêjin kesê ku xwe li hember van êrîşên li ser pêkhateyan û jin û zarokan dikin tê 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 diyarkirin tê wateya ku ew jî şirîkê van bûyeran in. Yani em bi vê dikarin bibêjin bi rastî. Heger ne şirîkê van bûyera bûyera vana diviyabû ku di kêliya destpêkê de dema êrîşên Elewiya hate kirin, dema êrîşî malbatên sivîl hate kirin, dema destdirêjî li ser jinan hate kirin, divê ku em bêjin dengekî bilind derketiba û rê li pêşiya van komkujiya û destdirêjiyên li ser jin û zarokan bihata kirin. Lê belê wilo tê diyarkirin. Belê. Ava Rêhan beriya ez xatirê xwe ji te bixwazim. Ez dixwazim nerîna te yan jî weke rêxistina Kongra Star bibihîzim di derbarê hûn çi bangê çi nerîna xwe di van komkujiyên ku li Swêdayê çêdibin banga we ji bona kê bi taybetî jina çi ye? Bi rastî jî banga me ne ji bo kesekî ku em bêjin di astên em bêjin navnetewî û mafên mirova de ye. Banga me ji bo jinên azadîxwaz in, ji bo dayikên welatparêz in. Banga me ji bo her jinekî ku dilê wê ji bona azadiyê lê dide, werin em bi hev re cebheya xwe yî jin xurt bikin, em civaka xwe bi rêxistin bikin, em xwe biparêzin li hember qirkirina ku dixwazin di sedsala 21an de li ser gelan, li ser jinan bidin çêkirin. Em ê bi rêxistinbûyîna xwe û bi komînaltiya xwe û bi rêxistinbûyîna xwe hevbeş em ê dawî li van qirkirina bîne. Ji bo tevahî jinên Swêda, ji bo tevahî jinên Elewî, ji bo tevahî jinên ku li bajarên em bêjin li Sûrî de jiyan dikin, bangawaziya me ji bo jinên azadîxwaz in. Em bi hev re cebheya xwe yî jin xurt bikin, bi hevgirtina jinan Bi yekîtiya jinan em dawî li van qirkirina vê sedsalê bînin. Belê. Berdevka Kongra Star Rêhan Loqo gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te got dema xwe ji me re veqetand û tu tevlî bernameyê me bû. Gelek spas ji bo te jî. Sabê.